STK kurum ve parti temsilcilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Luanî bîstûşeş rêxistên civakî û partiyên siyasî di avahiya bara wanê de hatin bahev û biryara qayûman a ji bo wan Amed û Mêrdînê bi preskonferanseke şermezar kirin. Rêxistina Partiya Gela Komarî CHP, Partiya Demokratîk a Gelan HDP, parlamenterên HDP, hevşaredarên wanê, nûnerên rêxistinên civakî û parêzerên endamên bara wanê tevlî daxuyaniyê bûn. Uçar da axiftina xoda diyar kir ku te dîtin hükümeta Partiya Dad û Pêşveçûyînê AKP cihên ku nekariye bi hilbijartinê dest bixe biriya qayûman destaniye ser. Her wiha uçar diyar kirina qayûman bo sê şaredariyên HDP wekî darbeyê pênase kir û bang li gelê Tirkiye kir ku li dijî darbeyê bêdeng nemînin. Serokê rêxistina CHP-yê wanê Mehmet Kurukçî jî bertek nîşa da û got ku kesî bi riya hilbijartinê hatiye divê cardîn bi riya hilbijartinê biçe. Kurukçû di berdevamiyê de destnîşan kir ku ev hewildana li hemberî hilbijartinan darbeyeke li dijî vîna gele. Tekrar diyoruz. Bu kayyum atamalarına karşı olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum. Ali Kare Serokê Barawanê Parezer Hamza Çiftçî ku tevlî daxuyaniyê bû aliyê hukukî yê derbarê diyarkirina kayyûman da ji bo me nirxand. Ev qirara ha qirareke hukukî nîne, tamamen siyasî ye. Berika seçim, berika hilbijartinê şixwe baxanê AKP Süleyman Soylu gotibî heke evene bêne evene hilbijartinê roken seçimi kazanç biken em de qayûman bajin. Wezareta Karê Navxweyî di daxuyaniya xwe nivîskî da ji bo durxistina hevşaredaran lêpirsîn û dozên derbarên wan de hatine vekirin kiribû sedem. Parêzer Çiftçî di vî warî da balkişan ser xalên makazagona Tirkiye û got ku li gorî makazagonê heya di derbarê kesekê de lêpirsîn û doz encam nede ev kes bêsûçe. Kengî ev dosya hene 2016-an de ev dosya sekinine. Berika seçimi da jî ev dosya hebun, hebun. Vekî bu engelej bu adayı, bu başkanlığı engele, tu çima tehi aday, tu çima tehli biçte seçimi da, kanun hevde na gerit. Berve hak bitin, ev soruşturma, ev persin hılaz bi, bete rastı ve kim rubi zana ka ev suçlu anine. Yani çi hukuki o üçünü, çi kanuni o üçünü yani. Ev kırara ha ser irada kırdan darbe bi. Her vaha li bajarê wanê nerazîbûnên li hember diyarkirina qayûman berdevam dike. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.